Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry roja Yekşemê dê seredana Cinêv bike da li ser pirsgirêka Sûriyê biaxive. Kerry bang li şanda Neteweyên Yekgirtî bo Sûriya û hevrêzkarên danûstandina Sûrî kir da amadebûna vê seredanê bikin. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka John Kirby got ku diplomatên Emrîkî zelal kirin ku bidawîanîna tund û tujiyê li Helebê xema wan ya serekî ye. Li aliyekê din, John Kerry xema xwe li ser tund û tujiya hêzên Esed da xuyakirin. Kirby dibêje ku Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry dide zanîn, hêzên Esed êrîşî xelkê bê guneh dikin û ne êrîşî Cebhet el-Nusra dikin wekû ew dibêjin. Nêzîkî sîh êrîşên esmanî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve roja şembiyê êrîşî deverên serhildêran kirin li bakurê bajarê Helebê. Bi kêmanî pênc kes di encamê de hatin kuştin. Li dîv çavdêriya mafê mirov bo Sûriyan ya ku bingeha wê li Brîtanya ye, Ji 22 yê meha çar de nêzîkî 250 kesên sivîl hatine kuştin bi rokêtan, bombeyan û êrîşên esmanî. Digel wan kuştiya, 50 kes li wê nexweşxanê hatin kuştin demê hat bombebaran kirin. Serhildêr bi berdewamî êrîşî taxên di bin kontrola hikûmetê dikin li bakurê Helebê bi rokêtan. Beramberî wê, hikûmeta Sûrî jî êrîş dike. Zêdî 80 rêxistinên nehikûmî yên Sûrî û yên navnetewî daxuyaniyek bi lez îmza kirin roja Eyniyê. Di daxuyaniyê de ev rêxistin bang li Serokê Amerîka Barack Obama û Serokê Rûsya Vladimir Putin dike ku bersiva Neteweyên Yekbûyî bidin da tundûtujiya li Sûriya bi dawî bê. Revîn Doskî, Dengê Amerîka. الله يخرب ديارك يا ابن حرام.